Rast e pirsgirêk di vê mijarê de derketin. Berî vê ez bawer dikim du hefte bûn, bêtir bûn. Û ew bû sebeb ku ev pêvajoyê me yê entegrasyonê demeke dirêj hate sekinandin. Ji ber ku yanî divabû ku bata yanî çareser kirin. Vê demê dawî me li hev dikir û çareseriyek derkete ortê. Ne bêli bû ku wê em bêjin dadwerê me, qadiyên ê Rêveberiya Xweser ê çawa tevlî entegrasyonê bin. Dîsa ev rêveberiyên ê dadgehê ê çawa be? Ew ê wisa belin nebûn û yani mafê wan nehatibû parastin. Ji ber wê jî bi şêwazekî mafdar rêveberiyê me ê dadwerê û dîsa ê dadwerên me ew ê xwe re ber kirin, reksiyonê xwe re ber kirin, qebûl nekirin. Gotin gerek li gorî entegrasyonê rêk û pêk were kirin, kes nê îqsa kirin, derve nemîne. Dîsa ev rêveberî gerek bi tewafiq, bi rêkeftin were çêkirin. Di van mijaran de ew çêbûn yanî niqaş çêbûn û û ji ber ku lihevatinek destpêkê nehatibû kirin, ez berî vê di hefta dibêjim, dawê ji bo ku va pirsgirêk were çareserkirin û mijara mijara dadgehê nebe pirsgirêk ji bona ku pêvajo tevda bisekinê ve pêvajoyê îbcihkirinê îtîfaqê û rewşa ku niha heyî yanî bisekinê. Û dizane yanî gelek pirsgirêk gelek gavê pratîk jî hene ne tenê meselê entegrasyonê ye. Meselê me berdanê esîran heye, çûna Efrînê heye. Hinek mijarê me dîn ê pratîk gerek werin yanî avêtin hene. Gelek pirsgirêkê me vî rengî hene. Gevgî hatin sekinandin. Ji bo ku va derbas be ew wek çêbû yanî rêkeftinek hate çêkirin. Pêk pêk hatibû. Li gorî vê rêkeftinê yanî hate qebûlkirin kî ew ku Dadwerên me ê ku rewşa wan a qanûnî yanî rê didin, em ê prosedorê wan temam yan jî em bêjin gorî prosedorê temam in, yanî meseleyê şehadan e, diplom e, kar e, temam in, ewana bi giştî gerek werin qebûlkirin, nêne nêne îqsakirin.